Hele ser serê min tu çawa yî? Baş im, te çawa yî? Çi dikê, çi nakê? Ser serê min. Min meqtayê te dîtin ser TikTok. Ev teqrîbê heyvekî ez darî te dikim. Min dît şerh dikê bi terîqeke xweş û ne hicûmî û ne edwanî. Di rêya qenc didê naskirin. Vêca min jî min jî gelekî ser El-Mesîh xwendiye. Bes mişkila Ethalûth tu nas dikê fedgotin di Ehdê Qedîm de nebû ser kitêba Ehdê Qedîm. Te nas kir? Ehdil Qedîm de tu dibêje Salûs tune bû. Erê min çû behs kir deyna tune ye. Erê tune. Vêcanê ev du cara ez dikevime tê de Ez meqatana dibînim û dibêjin nîne û ji ber wilo vêca ez nizam ez ez niha heyirî me nizam ez çi bikim. Erê bi xwe Kitab el-Muqedes du qisim in tu zanî Ehd el-Qedîm û el-Cedîd Ehdî kev peymana kevin û peymana nû va. Peymana kevin de Xwedê diştexelê el-Ab bav diştexelê. Okey bav dibêje Kurê wî kê were ser erdê. Em ê werine peymana nû, em dibînin kur hat wekê bav got bi rêkê pêxembera nû kur kê were û kur jî hat ew jî Mesîh e. Paşê em ê werin cem kur, kur çi dibêje? Kur jî dibêje ino Rihê pêrûz ê kê were bo me û hew kê bi me re kar kê hew kê ciyana me nû bike. Ve hew jî ser wî tenebuo dike. Tu were Încîl Yuhen Încîlê Yuhenê Îshahê 16 wirna de bixwîne tê bibîne. El We'd bil Ruh el Qudus wenokî. Fe paşê Ruh el Qudus Rihê Xwedê Rihê pêrûz tê. Fe Eb Bav di ehdî kevin de û kur jî û rihê pêrûs ve jî ehdî ecar de. Fe hersek pê re dibêjin Selûs el Eqdes hersek yek in. Yanî Xwedê û peyva wî Mesîh e û rihê wî ev hersek yek in. Wek ez jî ciwan im, peyva min û rihê min ve em hersek yek in. Rast e, min ji te fêm kir. Erê bi Xwedê vêca min jî behs kir min got çilo Mesîh qebûl ke. Bes digotin. Nubuat hene mesela nu nubuat hene ne te zanî. Nubuat hene wekî em bên Musa yaze kir got Xwedê gotî Xwedê vê re got got yaze ke yanî Xwedê bi Hewa re got got ji neslê te yekekê were wekî pêl serî wê şeytanî ne wê bi Hewa û Edem va keniyê gotî an ji wê dorê bixwe. Okey. Û paşê jî Mesîh hat. Ha Xwedê got êkê were, hat. Û Mesîh got Ruhul Qudus kê were, Ruhul Qudus jî hat. Ê xelas, hev selûs e. Û tişteke dî jî ku tişteke dî jî dide xuyakirin û yanî Mesîh ya herî seh e. Û berî wî na gelek nebî hatin. Ti kesî weke wî ev tiştê mezin nekirin. Tiştê mezin yê ku ew dike, Xwedê tenê dike. Mana vê çi ye? Yani erê bes ma tu zanibe inu Mesîh peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe ji hev nabin û dibê peyv jî bî însan li ser erdê. Yani Xwedê bî însan li ser erdê. Fe îşkê ekîd e. Vêca ez dixwazim Mesîh qebûl kim bes min nizanîbû çi terîqa seh e. Digot hineka digot vê tu bêjî inu tu Mesîh qebûl kî û di dilê te de jî inu rast bê û hineka digot vê tu wê jî kî û divê terê kenîsê jî Tiştekê navê Mehmûdiyê tiştekê wilo bes digot.